Ji dema ku werza germayî hatiye û av li ser parêzgeha Hesekê hatiye birîn û heta weke îro ew kêşe nehatiye çareserkirin û di heftiyekê de bi tenê yek roj av bo Hesekê tê dabînkirin, ew jî bo dema du demjimêran e. Ava bajarê Hesekê ji westgeha Elok li serê kaniyê ku niha di bin destê grûpên çekdar yên ser bi Tirkî ve ne tê dabînkirin û berdewam hewl têne dan ku ew kêşa birîna avê were çareserkirin lê bê sûd in. Grûpên çekdar yên ser bi Tirkî ve ku westgeha Elok di bin destê wan de ye, merc li ser berdana avê ji westgeha Elok bo bajarê Hesekê danîne ku berdana avê li hember wergirtina 24 mega kehrebe ye ku ew kehrebe dike tevaya kehrebeya Qamişlo û Hesekê. Her wiha li gorî hatiye ragihandin ku hêleke kevna avê ji rûbarê Feratê bo parêzgeha Hesekê heye, ew hêla avê pêwîsta wê bi dubare nûkirinê ye. Ji ber grûpên çekdar ew hêla avê têkdane û tevaya amêrên wê dizîne. Peyamnêrê ARKê tekez kir ku bi tenê di hefteyekê de yek roj av bo parêzgeha Hesekê tê dabînkirin, ew jî bo dema du demjimêran e û bo tevaya parêzgeha Hesekê jî nayê dabeşkirin. Û ji bo çareserkirina krîza avê li bajarê Hesekê behsa kolandina bîrên avê hate kirin. Lê ji ber nebûna ava jêr zeviyên li parêzgeha Hesekê bi kolandina bîrên avê kêşe nayê çareserkirin. Tevî ku Rûsya serpiriştiya çareserkirina kêşeya girtina avê ji westgeha Elokê dikir, lê ew jî niha bêdeng e.